Di heyama heştî roj ji berxwedanê û raperînên cemawerî yên berdewam li 48 şarên Rojhilatê Kurdistanê herîkêm 122 welatî hatine kuştin û zêdetirî 8000 kes bi guleyên zindî yê hêzên hikûmeta Oldera Îranê birîndar bûne. Li gor amarên tomarkirî li navenda amar û bilgenameyên Rêxirava Mafê Mirov Hengaw ji hejmara 122 welatiyên ku xwepêşandanên vê dawiyê de hatine kuştin 106 halet wate 87 ji hejmara giştî bi guleyên zindî yên hêzên hikûmetê hatine kuştin. Ew 122 kesên hatine kuştin, Rêxirava Hengaw ji aliyê xwe ve bi vî şêweyî çawaniya kuştina wan cuda kiriye. Bi guleyên zindî hêzên hikûmetê 10 halet, can ji dezdan li jêr eşkenceyê de 7 halet. Can ji dezdan ji ber lêdanî bi batûm û qamçîran 7 kes. Can ji dezdan ji ber berketina gaza firmiskirêj 1 halet. Can ji dezdan ji ber kêrlêdanê 1 halet. Hêjayê gotinê ku ji 122 kesên hatine kuştin 7 kes ji wan jin in û 14 kes jî zarok in, angu temenê we kêm 18 salî ne. Li gor navendên Mafê Mirov û lêkolînan li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê hejmara kuştî û birîndarên Kurd ji vê hejmarê zêdetir e, lê heta niha ev hejmar hatiye piştiraskirin û bilgekirin. Ev hejmara qurbaniyên di nava şar û bajarên Rojhilatê Kurdistanê de bilav dibin bi vî şêweyî ne. Li şarê Sine 20 kes hatine kuştin, li şarê Bokan jî 17 kes hatine kuştin, li şarê Mihabatê jî 10 kes hatine kuştin, li şarê Kirmaşan jî 8 kes hatine kuştin, li şarê Ciwanrû jî 7 kes hatine kuştin, li şarê Pîranşar jî 7 kes hatine kuştin, li şarê Şinû jî 5 kes hatine kuştin, li Ormiyê jî 5 kes hatine kuştin, li bajarê Şabad jî 4 kes hatine kuştin, li bajarê Dîwander jî 4 kes hatine kuştin, li bajarê Siqiz jî 4 kes hatine kuştin, li şarê Bane jî 4 kes hatine kuştin, li şarê Sunqur jî 3 kes hatine kuştin, li şarê Merîwan jî 3, li şarê Kamîran 3, li şarê Qoçan 2, li şarê Îlam 2, li şarê Kengaver 2 kes, li şarê Dêwlan 2 kes, li şarê Selasî Bawecanî 1 kes, li bajarê Qorwe 1 kes, li Qesra Şêrîn 1 kes, li şarê Tîkab jî 1 kes, li şarê Sehne jî 1 kes. Ev e polîbendî û cudakirina kuştî li gor şar û bajarên Rojhilatê Kurdistanê bû. Ema polîbendiya kuştiyan li gor parêzgehên Kurdistanê bi vî awa ye. Li parêzgeha Sine sû 8 kuştî li ser destên hêzên Komara Îslamiya Îranî, ku li şarên Sine 19 kuştî û şarê Bane 4 kuştî û Dîwander 4 kuştî û Siqiz 4 kuştî, Merîwan 2 kuştî, Dêwelan 2 kuştî û Kamîran 3 kuştî. Li parêzgeha Ormiyê jî 47 kuştî hene. Li bajarê Mihabatê ser bi parêzgeha Ormiyê ve 8 kuştî, Ciwanrû 7 kuştî û Şabad 3 kuştî û Qesra Şêrîn 1 kuştî û Selasî Bawecanî 1 kuştî. Li parêzgeha Îlam jî 2 kuştî hebûn. Her du jî li navenda parêzgehê angu li şarê Îlam bixwe li ser destên hêzên hikûmetê hatin kuştin. Welatiyên Kurd yên hatine kuştin. Li dervey şarê Rojhilatê Kurdistanê 15 halet hebûn. Li Tehranê 5 kuştî û Kerec 4 kuştî û Qoçan 2 kuştî û Hemedan 1 kuştî, li Qezwîn 1 kuştî û Erak 1 kuştî û Ramîn 1 kuştî û amara kesên hatine girtin bi vî şêweyî bilav dibin li Rojhilatê Kurdistanê. Di heyama heştî roj ji berxwedan û raperînê li Rojhilatê Kurdistanê 6500 welatî ji aliyê navendên hikûmî ve hatine desteserkirin û revandin. Heta niha Rêxirava Navbûrî kariye nasnameya 1510 kesî eşkere bike. Di nava wan de 171 jin, 138 zarok jî hene. Li gor encamên lêkolînê Rêxiravên Mafê Mirovan û Rêxirava Hengaw kesên hatine revandin û desteserkirin bi şêweyeke sîstematîk dibin eşkenceya ruhî cesteyî de ne. Li gor raporta Rêxiravê heta niha 7 kesê hatine desteserkirin li şarê Ormiyê 3 halet, Îlam û Siqiz 2 halet û Tehran jî dibin eşkenceyê de hatine kuştin. Rewşa birîndarên raperînê û serhildanê jî di raportê de hatiye. Ji destpêka xwepêşandana û heta niha bi şêweke mezinde û texmînkirî dikarin amarên birîndaran li nêzîkî 8000 kes bi guleyên zindî hêzên evnî û pazdar û pasîcên Îranî hene û rewşa 40 kesê ji wan di metirsiyê de ye. Ji ber rewşa xirabiya nêt û her wisa rewşa awirteya ku seranserê Rojhilatê Kurdistanê bilav dibe, ev amar kêm in û nezêde ne û tê texmînkirin hejmara qurbaniyên raperîn û serhildanê li Rojhilatê Kurdistanê ji van amaran zêdetir bibe gelekî jî.